Erî xêr hatina we dikin. Spasiya we dikin ji bo vê projeya ku hûn dest pê dikin. Navê min İsayê, navê bavê min Selîm e, dayîka min Nûrayê. Ez hatim dinê li gundekî. Gundekî em bêjin li duê demê din maweş xwe dîroka ji dayîkbûna min 1959. Ew ê demê ji meselê dîrokê bûro ne sabitê tevî dibe gojûro zêdetir bî jî ema roj û heyv ji xwe duê demê de demê ana ku ihtifal bi Îdmîlada dikin ji xwe tune ye waya me nizanîbûm. Em 6 biran e û xwişik me heye. Ez yê pêncam e. Ez yê pêncam e û birakî min ji min biçûktir heye. Di gundekî de wek bi erebî dibêjin di menatiqê Naîyê de menatiqê gundê wilo hem hejarî feqîrtî. Ji xwe wê demê de jî sîstemekî yanî me zaroktiya xwe çawa derbas kir bi me dibistan di gundê me de tune bûn. Zaroktiya xwe destpêkê hetanî got em wekî hemî zarokê gunda me zaroktiya xwe derbas dikir hetanî got em giyan temenê got em herin dibistanê yê sefê yekemîn. Wê demê jî di heft saliyê de qebûl dikirin dibistana de. Ji xwe dibistan di gundê jî tune bûn em diçûn gundekî di nêzî 3 kîlometr dûrî me bû. Ew gund ji war dibêjin xatûnî zimanê wan jî hemî erebî bû. Duê demê de em çûn piştî heft saliya xwe em çûn dibistanekî wî gundî navê na gund Girmîr bû. Di Wordê dibistan hebû. Mamostê got hatin jî hemî jî ji menatiqê daxil bûn ji Hemsê bûn ji Sahil bûn ji ji wan menatiqê daxil bûn yanî di Wordê. Demê got em zaroktiya xwe em diçûn wê dibistanê bi rastî bi meş 3 kîlometr ji gundekî heta gundekî dê êş û zehmetiya û heger serme û germ û yanî pir zehmetî me dikişandin heya got em diya. Serwa zehmetiyê me şêr got em bişona ji bo got em perwerdakî bibînin em bigên astikî xwendinê pir zor û zehmetî me dikişandin. Ya zehmettir jî zimanê me qede xebû. Ew mamostê got hatin digot di mala xwe de jî çê nabe hûn bi zimanê xwe biaxivin. Tenê hûn ê zimanê erebî biaxivin ji bo hûn. Yani me jî zimanê erebî nizanibû. Dayîk û bavê me nexwende bûn. Tenê zimanê xwe zanibûn. Yani zimanê Kurdî bû me. Êgam dihatin malbatê me ji warê digot me digot wela mamoste wisa dibêje digot law dîwar biguhin belkî mamostê we hayê we ji we hebe ji bo got îşkenceyê li me nekin. Duê demê de. Me jî me berxwe da. Me li ber xwe da me em diçûn dibistanê. Yani xwendina min jî duê em heyanî sefê şeşa em diçûn wê dibistanê û wî gundî û wê êş û zehmetiya û qedexekirina ziman û hem gundiya jî alîkar bûn bi mamostarê digot çê nabe hûn bi zimanê xwe. Wê demê de wekî çi dibêjin wekî kêm min wekî şexs wekî kînekî ketî hundirê min de û bû çi bû wekî bi erebî dibêjin dibê bû hafizek bû helwestekî me girt me got çima em bê zimanin çima dibistanê me tune çima em bê mav. Ez bêjim yanî di wê teselsülê de em giyan hema jî sefê çarayê îbtîdaî de ê destpêkê de şoreş hebû. Şoreşa başûr ya Berzanî. Radyok hebû me lê guhdar dikir. Di wê guhdarkirinê de yanî rihkê netewî hezkirinekî ziman qewmî û welatperêzî di hundirê me de hatî çandinî. Yani me got
divê zaroktiya em çima em bê zimanin, em bê mafin, em bê welatin. Me dipirsî ji kesayetin dihatin wilo karê siyasî dikirin qaşo wê demê de karê din siyasî dikirin yan hinek zanistî li ban wan hebû me digot hejmara me çi qes Kurd hejmara wan çi qes heye digot wela 4-5 milyona 6-7 milyona ya çawa hema 6-7 milyonî jî bin wê demê 3 milyon bin 2 milyon bin temam em dibihîzin havayê em pirtûkê ereba erebî de dixwînin hin dewletê êgol Efrîqanê hin êl Ewropanê hin êgol vêdeke dewletê erebî ne ev dewletê xelîcin hejmara wa 100,000 ye xwedî dewletin, xwedî zimanin, xwedî mafin yanî her tiştê wan ji ware ye xwedî alin, xwedî xakin. Me dua piştî bersiv nedan me digot hişt nebêjin em di wê demê de jî wan siyasetmedara em didan siknandin û ew jî dîsa jî helwest me min ber wêna jî digirt ka çima gerekî kar ku xebat bibin. Rastiyê em derbasbûna qonaxê ji gundan derbasbûn ez hatin Qamişlo dibistanê Qamişlo destpêkê ew medresa dibistana Ebrebistan bû Anakal Cem Sebeh Behrat bû wê demê em hatin wê derê dîsa eynî wê ensiriyetê li ser me pêk dihat yanî ew ensiriyeta han hê ême wekî kesayet hê kîn û bod zêdetir dikirin bawer bikin ez ji Hilêlîkê ji Telha Hilêliyê em bi meş dihatin heta wê dibistanê çi dibû hinekî ez naxwazim wêna wekî bînim ziman lê ema rastiya wê xortin bûn ereb bûn taybet demê ku em ji wir dihatin heger got em di dibistanê de serkeftî bûn bi rastî me jî hij xwendina xwe dikir û em serkeftî bûn ew ne di wê astê de bûn wê asta wekî îsaba çêdikirin xwe dicivandin çend kesayeta û diketin pêşiya me pevçûn çêdibû me li hev dida sedemê ku em Kurd bûn û em serkeftî bûn di asta xwendinê xwe de yê me jî hev digirtin ciwanê me jî xort me em duwa temena din me digot ev wisa dikin em jî helwestekî bigirin em karibin xwe biparêzin û me herin wan yanî em karibin dibistana xwe temam bikin. Di wê de vî rengî hema me derbas dikir heyanî em giyan merhela îbtîdaî sanewî bûbirî em giyan merhela sanewî de hema salê heşteyê de bî heftê û sê heftê em ketin hetanî heşteyî me dibistana xwe guhert em hatin dibistan a sanewiya Erûba Anaka a bû navenda perwerdeyê ya rêveberiya Xweser me di wê dikê de di wê demê de berna ew Telayê hebûn Şebîbê hebûn nizam çi rêveberiyê dibistanê mûdîrê wê û muwecihê wê û emîn sirrê wên wan dihatin digotin gerekî hûn bibin Şebîbê Tilbas didî dibistanê îbtîdaî di Telayê hebûn wê demê me de destpêkê geva me li gunda tund ew tune bû ama demê ku em hat vêdî got bû Şebîbê gerekî hûn bibin Şebîbê herê me digot Şebîbê çi digot em ê derfeta bidin we em ê elemetê zêde bidin we ji bo ku hûn herin camîata hûn xwendina xwe bikin û hûn Şebîbê behs bikin me got na em fesil dikirin ji dibistana îşkence jî dibû yanî taybet ji bo di xwendina xwe de em qels bikevin ew wê jî me jî berxwedanî dikir û dîsa jî me yanî bi rengekî bi êş û zar hetanî me xwendinê xwe temam em zanko min piştî min bi kaloriya min dibi kaloriya xwendin destpêkê ya ilmî li dibistana Erûba me em wêna me girt hinkî pir nema got hingî êş û işkence û rê li ber me girtin û em fesil dikirin elemetê me hinkî kêm bûn piştî wê me salek di do piştî wêna min edebî qediman edebî jî ew jî
خوندنێکی ئەو ji birasî ji kîbûn me ji hêr wekî malbat got gom te derxîne ji derve ji bo got zanko bixwîne zanko li vê derkê me nese ciran rastî lê yanî hêviyê me hebûn gom derkevin dewleteke Ewropî tedî wê demê hizbê şûî hebû digotin di nav liv û tevger dige ew karin kursî difirotin bi rastî em ez karim av nabikim ew yek hebû navî na Remo bû nizanim kî bû yek kirîvê me jî hebû şîwî bû Eliyê Taha ji rehma Xwedê li wa be got em ê ji terê kursîkî li Rûsya me jî hêviyê xwe avêtin ser wêna û derbas bûn em li ser wê man di wê demê de heştê ew me rewşikî nû dî li Bakur derdikeve bi navê telebeyê bi navikî me jî me digot ev şoreşa a li başûr şoreşekî heye rastiya wêna tenê wekî me lê dinerî wekî sîstemekî eşairî hema me got ev sîstemekî ilmî hat xwendevana ye pêşengan e kîne ew kîne çi ne em nizanin ema wekî bi erebî dibêjin besîs emel yanî hêvîn me çêbûn got di Bakur Kurdistana me perçeyê herî mezin e li Bakurê di Wirdê dibe em ê ermancin xwe naskirina xwe wekî xwenaskirin em ê di Wirdê bêtir xwe bibînin hêdî hêdî derbas dibû rêbera xwe dadikeve Rojava em jî wekî çi dibêjin Fidûl û Hafizê got hebû ka ev kî ye çi ye çi wekî îdeolojî fikir welatparêzî bixwe me bixwe me şopand kî bû me evana şopandin û me dan du wêna kî ye çawa ye em geriyan got heval hene bi navê Partiya Karkerê Kurdistanê ya Partiya Karkerê Kurdistan yanî got her Kurdekî li ku dibe pêrê kar dibe ji bo netewê xwe ji bo zimanê xwe ji bo mafê xwe ji bo serxwebûna xwe ji bo azadiya xwe ê ji bo gogê mafekî navnetewî gogê wekî hemî dinyayê got pê me got temam em jî yanî rastî pir xwestekê me çêbûn got em bêtir nas bikin û em têdî xebat bikin me xwe gihand hinek heval ê got hatibûn kewadirê got hatibûn me li pirsî me xwe gihand wan me xwe gihand wana taybet dihatin gundê Girbawî wekî wê dikê li wê derê me xwe gihand wana û di wê rêyê re em ketin çi heye yanî wekî sîstema wêna xwendina wê nîzam daxiliyê wêna em fêm bikin tiştê got hebû me wêna did ji xwe piştî heştê û çar piştî şerê çekdarî helbet bûbûrî yanî berî wêna em kampa Şehîd Masûm Qurqimaz got li Libnan heye em çûn me ziyaret kir navgel de münasebe nûlo çêdibûn em çûn em bêtir nas bikin yanî em nakevin tefasîlê wêna di çawa çilo çêdibû astengiyê wêna jî helbet hemî bi astengî û zor û zehmetî bû li Wirdê me didîtin çi dibikin ew rihkî şoreşgerî rihkî welatparêz hêviyê xwe me têdî dîtin wekî ciwan di wê demê de em di ciwaniya me hêviyê xwe di wê de dîtin em jî çawa tevlî bibin û em çawa bibin wekî nimûneyekî ji destpêka va kar û xebatar e çawa wan bi çend kesa xwedan serhevdû ava kirin û rewşa Bakurî gotêrê derbas bûn û zindanê gotêrê derbas bûn ji xwe me bi slogana berxwedan jiyane me bi wê jî dest pê kir di zindanê Amedê de agahiyê me çêbûn wan hevala jî me baş şopand û me jî wekî biryar girt
گو ام خطا واب شوپینن ام خطا کسی کی گو قد بيجي درجي آسا شهادتي بي أزنداري ولاتي خو قلي خو ها دمي جو قاصة خوي شهادة دقي آسا شهادتي وهيد بيجي أزندار قالوا أس شبن أس شابر سفن جفيرة لسر كيلا مدينين تنبينياوي أو وصيتاوي أو دبي أزندار إراستي جوي شهد دبي دمي دي هي جاني كما هو دقرت هركس تایبەتەن چون ئیجابێتری وێنا وەکی فکر وەکی ئەیدرۆجی ئەم باش ناس بکەن مالبات وڵات پارزی بوو نەما گوت شۆرەشا بەرزانی بوو هەر کەس ژی بۆ ناژی براسیژی تە مەژی هەر کەس بەرزانی بوون وڵات پارێز بوون کورحش زمانی خوا کوردەیەتە خوا وڵاتی خوا وڵات پارێز بوون یعنی دوان دەماد دەمێ ئەز هینکی ئەم بەگەڕاندن دوان دەمادە براستی ئەز سەفێ چارا بوون شخۆنە ڕۆز قەدەخە بوون خوێندەڤانژی کێم بوون یعنی وەکی بەلاڤۆکی کیتانین وەکی بەیانی کیتانین دگۆ کی ji me re bixwîne hin hebûn welatparêzî rihê welatparêziyê bis xwendina wan tune bûn ama wekî karekî siyasî ji xwe re dîtin wekî partî demokrat digotin ji xwe bi navê berzanî bû navê Partiya Demokrat jî tune bû digo berzanî ne hene temam ji xwe yekîtî neşteman hebû ew pirçekî beşikî wê jî hebû rastî yani em nakevin meseleyê tefasîlê perçê hesabê siyasî di wê demê de ama demê ku newroz çê dibûn kî ji war bixwînin ban me dikirin em diçûn pir astengî yani em diçûn sê çar roja me kar û xebat kirin wê demê jî qir û qeşa û çîk bûn bawer bikin di wê demê de carekî birakî min ji êbrahî min ji min mesir xwendevan bû ewî گوت herê ji bo heger em hatin girtin em ê bêjin ev zarokek e yanî karim xwe te xelas kin min jî israr dikirim digo na çima zarokê kim ez jî wekî wazê bên bixwînim xwendina min jî baş xurt bû yanî bi zimanê erebî xalekî min jî hebû di wê demê de ew wekî mantiqiyê kar û xebatê wekî cebawîkî dikir ê mantiqî di wa gunda de xebat dikir îca pir qir û qeşa û zehmetî kem çûn heta nivalekî cîkî me dixwend heta nîv dihatin malekî perdê wê malê berdidan reşayî çirakî wilo vê dixistin rihnaîkî el bi kêleka rûniştin heta nî gumelwar belkî deh ji gund deh kes derdiketin derdorê gund serwariya heger got kesekî derbas bû dihatin digo hecere digo gur hat ew qesî metirsî hebû yani rastî ew ê şêna wan bînin bîra xwe rastî jî pir zehmetî jî derbas dibûn te pirsa xwe berî wê nakir te got şehîdê we hene rast şehîdê me hene biraziyê min e ji ber goyê min zarokê min tune ne û di nav malbatê de ê got rastî di nav kar û xebatê demê got PKK bûn hema yekem ez bûm û hewlê min jî hewldan da me ji xwe dest pê kir û ji malbatê û ji gundiya û ji derdorê ji ber got di wê demê de jî piştî wê na me karê cebhewî di hemî gunda de di Qamişlo de ji dervê Qamişlo yanî ser asa rojava me kar û xebatê cebhewî dameşandin wê demê helbet işkence me gelek dîtin işkenceyê psikolojî jî bêtir yanî tevî zindanê em zindan jî dît ama psikolojiyê ê psikolojî eşkenceyê psikolojî em me karê xebatê cebhewî dikirin me li ser matora dikirin ya li ser linga demê got em nêzî yan bajar dibûn ev dewriyatê van dewletê rejîmê hebûn em digirtin axaftinê xwe xerab dikirin hûn kînin hûn çi digerin hûn ê çi bikin hûn çi dixwazin yanî ji van gotinê wilo car car em sekinandin agahî digiya
يعني نه مسئله کوادرابون نه مسئله ولات پاریزابون هن دهاتن مداخله دکرین ام جی خلاص دکرین بده جارا و صادر باس بود بده جارا و صادر يعني لسر استا جوج مثلا دي نوروزي دي كارو خباتي وينا مدكرن جبو نوروز كي جوجام بكن بير يعني براسي بير ايش مدك شاندن بير زحمتي مدك شاندن بير عواقب دكتن بيشيا مدك كلام دكتن بيشيا مدك جو حتى جوجام هرم جين نوروزي تايبت وينا تشجن يعني عم الماطوري كسوار دون يان ماطوري ما مثلا او شرطتونا كسكو صور هبو لسر وی چکت گرن لسر وینا ام اشکنجه دکرن گوتنی پر خراب دکرن ام ددان سکناندن چند ساعت حیا گو مالبات یان کسن بما ودهاتن ام جوان خلاص دکرن يعني دوان تشاد قالك بويري ولو وبر زور وزحمت هبو ده هزار وبشتي بويري ده هزار وشارع بويرا ده هزار وشارع دي هم نافكار وخباط هذا بو بشتي وين ببوا يعني ببوانكي از بلكي چند جارا هاتن گوندو ايريج دكرن بري سبه بنيفي شفي يعني بينافبر او جي حميمه دمي قد هاتن مسألة فرابون ما ددانوان مالباتي ددانوان دقوتن چاوي خسر ما بقرن يعني هر مالباتي جي تقول قويا وكاهنكي ما قولنا يعني قرتن كشت مرن يعني يك جارك هر تشت البيشا شافي خود دايد ما قلت يعني دسبيكي بلكي نظام بالا وكشان ما قلت يعني دمي قوق صفي كام ام تشون دبستاني زماني ما قاد خي ام دي زماني حتاني نتني دبستاني دي دمالي خود جمر دقوتن دقو قاد خي شخوا وبرسكر يعني مسألة مالباتا وشخوا امجي ما قلت هن دي اصلا دمي كارو خباتي ريخستني درواز بون امجان اصكي حتاني بشي زندان جي مقدان ده حزار وده مكتن بوا دوي دم بشي زنداني بهارا قلاتشي ربيع العربي شورش بينا شورش كي هات دروج آواده شخو بنگه هاويجي ده 1004 بو لسر اساسي بينا وي رافرينا قامشتو و او رحكي نتوي ولاد باريزي و تشتي ما بحث كير يعني دزاروكتيا خود دبستاني خود دناف قلي خود او بتري خو ما وكي درفتكي زيرين جخور دي گوگ ام دوی شورشا روجاوا ده هر کس جی خو بگره و کار و خوابات جیر بکه برحكي بچالاكي ببراتيك وبرحكي نتوي ووكي فكر وفلسفة ايديولوجي وشوبداريا خطا شهيدة لقوري وينا مرو لقوري وينا جي لايق له وراسي قالي روجافا جيد فينا دجين خو از باورم خو اثبات كر وكي قالي كي شورشگر ام جي دنا واده ما كارو خبات كرن ام كتن د تأسيسا د آواكرنا يان د دامزرندنا ريفبريا خسرده ويدمي دسبيكا ويد هما مشكوي دكي دسبيكر شو د روجافاده او وتلا هدايا وكي شارداري وكي بنجه كي جي سازي بونيره شارد هرتشت دوی ده شخوا دسپیکه ده ما کارو خباتی وکرن ما حاضرچی وکرن از باورم هینا جی رشکه وکی نظام داخلی وینا نفساندنی وینا دستی خواه نفساندی ام جی وکی قومتا آمده کار بونتی ده ما جی گرد و هنجی اورا ونال بامنن از باورم والسر اساسي ويناجي هيفيه ما تشيبون ما سازيه ما فبون ما اعلان ريفبريا اعلان هات اعلان كرين ريفبريا خسر
اما دوی دمی دیجی از خوازم وینا بینم زمان tevdem hebû, alcî hebû, ala tevdemê. Me pêşinyar kir me got em vê ala tevdemê em bikin ala Rojava. Wekî hemî herêmê Kurdistanê, çawa herêma Kurdistanê li Bakur, li Başûr, li Başûr taybet. Ew jî em li vê dikê wêna pêşinyar bikin bibe ala Rojava û dibin sîwana wê de û dibin kar û xebatê hemî saziya de li ser wê esasê jî em wêna bigirin wekî esas. Ji ber ji bo hêviyên em pir mezin bûn got em bigên astikî, avakirinekî û welatekî demokrat, welatekî got her kes hêviyê xwe tê dibîne, Kurdistanekî her kes hêviyê xwe tê dibîne, Kurdekî her kesekî xwe tê dibîne bi zimanê xwe, bi netewa xwe, bi rihkî got di nav hemî cîhanê de jî got cê xwe bi rengekî ji renga bigre. û ser wê astê kar û xebat bûn, sazî pir çêbûn, yanî ser hemî asta navana de hema hemî ciya ez bawerim me cî tê cê xwe tê digirt û me kar û xebatê xwe ser wê astê jî dida meşandin. Di wê demê de jî te pirs dikê çima tûlo dereng ma zewicî. Çixwe em kedik giyan astikê me jî sozê xwe dabûn got em hetanî Kurdistanekî azad û serbixwe sozê me jî sozê gerîlayê me re û ê got giyana asa şehadetê jî ji bo ku em şovdar bin ji warê em li ser sozê xwe bibînin. Em giyan astikê di vê dikê di Rojava di şoreşa Rojava de û avakirina saziya de û di alê de û di bi rastî di hemî beşê xwe de jî em giyan astikî wekî xweşikî her tiştê xwe me alê xwe dîtin, ewlehiya xwe me dît, hêzê xwe me dît, ji xwe ji yexekê dest pê kir, yepekê yepe ji qesedê tevlîbûn û asayîş û hemî ev beşana çêbûn me got em bûn di Rojava de em karin bêjin welatekî em azadîkî jiyan bikin. Ê wê demê jî pir dostê nêzik û muhibê nêzik gotin got vayê em di Rojava de ne îro saziyê me hene welat me heye. Ew sozê han me hema bêj ji sedî tiştin hatin pêk anîn hem malbatê jî diriya malbatê jî wekî hêviya wekî zextekî jî em karin bêjin li me kirin gotin got gerekî tê bizewce tê malbatekî veke malvekirî be. Ew ê çaxê me biryarê xwe dan 2 sal berê ew jî me pêk anî û bi rastî jî hevala mî got hevala mî jiyanê yanî jiyana hevbeş ew jî malbatekî welatparêz e di nav kar û xebatayê rêxistinî de bûn yanî tekoşînekî jî wekî karê jinê dida meşandin û baweriyê me pir mezin bûn û hêviyê me hebûn û me got mala me her wê vekirî bimîne ji hemî her kesekî welatparêz re û xebatkar e û ê got vê tekoşînê bidin meşandin heyanî got em bi hev re em karibin bigînin dawî. Rastî jî nesîb çêbû û 2 sal derbas bûn û em bi hevrekî jiyanekî xweş û baş û bi rastî jî wekî jiyanekî hevbeş bi hemî asta de hem di karê kar û xebatê û tekoşînê û karê rêxistinî û her welatparêzî taybet û netewî û neştemanperwarî de di wê de em hev temam dikin û hev dikemilînin û ji xwe mane teyr bi baskekî nabe du baskin ji bo ku em karin bi hev re pir bidin û em bi hev re jî ava bikin û em wê ciwanê wek we jî re jiyanê xweş û azad bi hev re hevpar bikin. Ev mesele zewacê jî em giyan vê hesiyana ku em bi hev re derbas bikin. Yani me elesef ez ji vê dest bikim ji dawiya wê nade ez dest pê bikim me elesef û bi xemgînî bi rastî jî. Car carna ana derdikevin çalakiya dibê em dawa zimanê xwe dikin.
Yani ciki غمگینیه ciki براستی شرمه از وینا کارم بیجم دست پیکا شورش روجاوا شخد تشتی گو ما دست پیکر پرورده و دادگه بون محکمه بون پرسکری که گل بون سروی آسی جی ما کار و خبات هاتن کرن براستی جی دبستان هاتن وکرن ام بیزن به دست زوری و خندوان ماج جمخمور آنین لید ماموسا جمخمور آنین و شاگرد و هر کسی جی شاگرد یکم دم گوگاتن ام بون کتن دبستان هاده ام بون شاگرد ماموسای گو مجمخمور آنین جبو گو ام فری زمان خود ببین یعنی جبر گو دست پیکا گوتنا خود ما گوت قد خکرنا زمان قد خکرنا پرورده قد خکرنا ناس نامات هبونات زمانت یعنی زمان چیه زمان هبوناته ناسناماته خاکاته نتواته آلاته یعنی هر تشتیته او زمانه سروی آسی دوینا ده نخواست پر کار و خبات و برحکی فدایی براسی جی کار جی راحتی کرن مع الاسف آنها کچالکی در کرن والله هم دوزا زمانی خود کرن زمان ما فکی خوزایی زمان وکی زمان هر کسی وکی همین توا وکی همی بشریت آگوگ هیه yani ne kesi ki tişki kesi bixira xana dayime ne zekat dayime yani tişki wan gon mu kesi ki dabi mecmer me qallime qada xad biketinne ana am ketinne as ki de zamanı xwe me pê perwerdî xwe bibînin em ê dibistanê xwe bi zimanê xwe bibînin em ê akademiyatê xwe camiatê xwe her tiştê xwe bi zimanê xwe bikin zimanê dinyê çawa bin pirtûkê xwe جیانا خو ام به زمان خو بکن هم به زمان کسی که نه گرکی نکن ما فکی می چم دعواوی دکن ام هر نج کسی که پارس ناکنم نابجن کام وی ما فی بدر ما براستی یعنی جبرگو هبوناته ناسماته خاکاته نتواته آلاته زمان تبوینایت بویتی ناس کرن هر کس کی بویتی خویان کرن ام مع الاسف يعني انها کوکی کرد 8 میلیون دربا 8 میلیون هجمار درباس کریه ام هید بیجن کا زمان ما کا ولات ما بصدانه بصد هزارانه خودی آلن خودی نتون خودی زمانن هر کس اعترافی پیده که ایما حتی ها جبو دجمنی کی ما دبینا و آنا ام کتن دوی اصلا بویره گوگ درباس دبون دی ساجاری کی دیجی شخوا شورش ما همین بقومبلا و خانتی جی تیک شون و جاری کی دیجی بقومبلا کی یعنی اف قومبلا ویدا چبون خوا مبناف کر قومبلا دویمین جی پازده شباته قومبلو کی وساب مر در باس بو شخوا راستی اوینا که انم دمی گوام امین کی ودگرن کارو خبرت یان تکوشین و ناسکرنا نخی هری گران بوها به تفکر آزادیه ده خطا شهید آبون او جی به زانستی و ریبازیا ریبر آپو هر کسی که گو ریبر آپو دیتو بو یان گو ناس کرو بو یان گو نزیک و تا رحی نتوی ولات وارزی و دموکراسی ده هندری ویدی وکی بزراکی چیدی شبر گروه ریبرافو اندزیار و ماموستی نخی مروایی و دموکراسی هر کسی جی دگرد جا خافتنی وی دگردن دمی گوگا خافتنی خود کرن تا بالا خود دای دی بالکیش نتنی جبو خواه نتنی جبو خواه جبو ویجید گو جگل ره گو گل قهرمانیا هری مزن یا گله هر کس تشکی جمع نخوازه براش گل بخوازه گل جمع نخوازه امش گل دخوازن ام پیوستیه مبگله هی آواکرین آگله رحی نتویه رحی ولات پارزیه رحکی شورشگریه اف گله گوگ جگری خواه زاروکی خواه ددن شورش و دیگین اساس شهادتی هر تشتی خواه دکی فدکار جبو سرکفتنی جبو کرد و کردستانی او جبو مروایی
يعني راسية ودرايفر ابو ده هر قالك تشتي كيم هي هر تشتي تتيد ما ددان اسكرين ودره وكي بزري كي دهندري انسان دا چان اي غوري برا پوج نزيك ديدي اما يك جوام جيبون ام ما بگوه خو بچاوي خو با خافتني بنا ما دوينا ده سوزي خو هر دم بخوره ما بخوره جي وبقلي خوره جي وبشهيدي خوره من نود كرن وام لسر واسوزا امي بردوام بكن حتى قوام بگين تایبەت ئازادیارێ بەر ئاپۆ چونکی ئازادیارێ بەر ئاپۆ و ئازادیا گەل و کورد و کوردستانی بۆ ئازادیارێ بەر ئاپۆ گرێدای ئینجەخ ئەو مخاتبە ji bo wê anaka me got em bi çi rengî em dibêjin em dê ka em doza zimanê xwe dikin em doza azadiya xwe dikin em doza gogê her kes me nas bike ji bo mirovayê kî dike انجخ بفكروا براستيجي انجخ بفكروا فلسفه وايديولوجيا بر ابو دي مروفاي گشتي مديد شورش اروج افاد تشدبو بيانيه گوگ هاتن جهمي دولت هاتن جو اوروبا هاتن جو امريكا هاتن هر کس هر جهمي نتوا تولي بون وجيان اسا شهادتي او تشبو بندورا بر ابو بندورا فكروا فلسفاوي وايديولوجياوي بو بندورا ويبون بندورا گوگد دموکراسی و مروایه بو گو هر کس جیانی کی وکی هف جیان بکه هر کس به رنگ خو به زمان خو به دنگ خو به چاند خو هر کس هف بش بینا جیان بکه انجخت ویده راستی خو هر کس راستی خو ناس بکه و خو ناس بکه و دویده انجخ کاربن راستی جی یعنی حتی انها ام بیجن اسکارم بیجن به صدی هشتی نوت ایگوری بر اپون ناس کرن یان فهم کرن عجبا کام امی دهید ویاسه دبانا یان گرکی ما اب آستایا زیدتر و ام نکت بانا وان بو یراده و وان اشکنجا و پرسگیری کاده جه هر دوریته لدی از کارم بیجم دی جهانی دی چاوا کمپلیکو جهانی لسر بر اپو هاتی کرن او زانی بون مسئله وان بهتر ایدئولوژی و فلسفه بر اپو ناس کربون او کسی او کمپلوگری هان وان بهتر جمن ناوکی گله کرد بهتر ناس کربون اگر گو مجی ولو ناس کربانا او کمپلوژی ام نتکتن چند کمپلو دیجی چند مؤامره دیجی هاما ام گوگ اف بدلی پر گراند بها گوهاتی داین جبو وی هفیه ما گرکی خورتر ببه گرکی هلوسه ما خورتر ببه جبو وی گرکی ام تکوشینا خو برخودانا خو آستاوی هری بلند ام جبو وینا خو حاضر بکن کارو خو بادا بکن یعنی دمی بره وکی رحکی خباتکاریه و تکوشینه و برخودانیه او دم پر بسرار و پر راست و درست بو گریدایی بره خطا شهیده و خطا ریبر آپو او راستی که هر کسی جی خواست وینا بکن و گیان حیان گم گیان وی آسی اما نها گوا دمی گوتید بیجه یعنی وکی ام پیوان نادینن انا دست کفتیه مهن گرکی ام بوی رحی تکوشر بوی رحی برخودیر بوی رحی سوزداینه تا بريبر ترى بريبر آپوره او بخطا شهيدار گرکی ام و آسته ام زیده بکن او ام بهتر کاربن پیک بینن یعنی اف دستکفتیا ام بپاریزن ام دیسا دوباره ام تکوشین آستاینا هری زیده تر بلندتر بکن گوری بر آپو آزاد بب اف 27 سال وینا گود زندانه ده ام هیجل و هیویا ام دبن سیوانا پرسپکتیوی ویده تعلیمات ویده دوینا دجی ام ما بريف دبه براستي يعني اما ام جان اسكي مع الاسف تشتن بون دفردن نا دمي ام برجي نخوش نبار نراس ندرس اف ام چاوا كتن دبن بلانا ده بلاني دجمن ده ام چاوا خناس بكن ام چاوا دردوري خناس بكن هاگر گوت خناس نكي چاوا دجمني خناس عجبا حتى ها خناس نكربون قوم كتن فان بلانا دو فان في كومبلو ده جيان حياة اسكي خيانتي مثلا يعني براستي
او جê pir pirsayê kî bersiv bide, kî karibe bersiv bijêre incex xemgînî yanî bi rastî pir xemgînî kawêl kube wê çawa bibe. Na wê demê heger got wan pîvana de bin ew rastiya wê û diristiya wê na û rihê berxwedanê û tekoşînê û girêdanê xeta şehîda û belkî demê ku şehîdekî çê dibû ji hemî gundewariya ji hemî dê rojava hemî din. Herkes li ser piya diçûn. Anaka derfetê got hene herkes şehîdlikê me hene, goristanê me goristanê şehîda hene maalesef bi denga wê çaxê ne telîfon hebûn herkes tevlî dibû anha ka bi telîfona, bi tewasila, bi ereba, bi her kesî deh car ban dikin demê got em dirin goristana şehîd got em şehîdkî oxir dikin em derdorê xwe dinerin bi rastî jî em bêjin ev çê şermî bû. Ev şehîd jiyana xwe ji dest da kir qurbanî ji bo vî gelî. Çawa tu nikarî bi bê saetekê hema demê got axaftin xilas be her keskî berê xwe di deriyê deya û hilhêviya wî bimîne hetanî got wî oxir bikin. Hema wekî olekî wekî çi olê dinyê hebin hema li ser gora wî bisekinî jêrê duakî bike. Hêviyê xwe sozekî pêrê bide vê te ric canê xwe ji bo me da. Çawa ew ê destpêkê sozê xwe dan got em deyndarê gelê xwe û ka tu deyndarê kê yî, ka ji bo kî dike. Yani ew rastî em wan pîvana bînin ber bi hev pir cudayî heye. Rastî demê birê ji xwe min got yanî pîvanê wên, helwestê wên, berxwedaniya wên, tekoşînê wê, kar û xebatê karê got hatî kirin rastî jî yanî herî pîroz û herî bi bîr û bawerî bûn. Anha divê demê de rastî pir bercewendî li pêş in. Pir bercewendî xwediyê bercewendiyan e. Ne min got yanî me wilo kurtasî got demê got şehadetekî çê dibe kanîn evê waneka bûnê ê got bûn wezîr û ê got bûn rêveber û ê got nizanim çi û ê got yanî ez naxwazim van tişta bînim yanî ji ber ku nayên pîvandin bi rastî bercewendî bûn. Bercewendî jî kesê got ji bo bercewendiyê sîxurtî ye, ejanî ye her tiştî çi navî lê dike dikarî ama divê demê de welatparêzî bû, şoreşgerî bû, berxwedanî bû, rihê avakirin û welatparêziyê bû. Rihê got bi slogana berxwedan jiyanê Kurdistanekî serbixwe û azad yanî her tiştî wê na rastî bibûrîn hinê yanî wêna de pîvanê wêna mero nikare vê bînî ber hev. Tev got her rehetiya got heyî derfetê got zêrîn hatine bi hemî aliyatê xwe. Em li ser piya ji gunda roja bi roja bi deh roja bi heftiya bi bîst roja bi heyva hetanî got me ka ew kar encamê wêna îro got wêna dibînin rastî jî xemgînîkî zêde tînin. Bercewendî li pêş bin zor û zehmetî wêna mirovê dikişîne. Di taliya wê de yani piştî got ev tiştê me gotin ew pîvanê got gima anîn ew pîvanê gima anîn pîvanên ê berê wiha em wekî hêviyê xwe û bengawazî ji hemî gelê xwe dikin, ji hemî mirovayiyê dikin, ji her kesekî dikin got bi rihkî netewî, bi rihkî welatparêzî, bi rihkî berxwedêr serî de her kes li ser piya be û çalak be û bi rast ji dilê rast û bîr û bawerî gerekî serî di ser azadiyarê berapo û azadiya ji ber ku azadiya gelê Kurd û mirovayiyê em karin bêjin û azadiya û rizgarkirina welatparêziyê tu karîbî di wêna de incex tu xwe xelas bikî. Ji ber ku mixatibê yekem wê ew serokaf be rêberaf û bi rastî gelê me wekî Kurd gelê Rojava taybet gelekî şoreşger rihkî welatparêzî
براسي برخداني كرن جي كوباني حتى عفرين حتى بنداوا تشريني وحتى انفان بويري داوي هميجي وكي مرتالي زندي هيفيه مدواد اون بنغوازيا ما او قديسا ام وگرن لي وگري كي جوخر بكن ام لخو وگرن ام استا تكوشيني وبرخداني بلنتر بكن حتى جو ام بيجين ارمان جو هدف گلي خو و شهيدي خو